Şanda dayikên aştiyê ev du rojin li Enqereyê seredana aliyên siyasî dikin. Îro jî dayikên aştiyê seredana CHP kirin, Partiya Gelecek û her wiha wê biçine seredana AK Partiyê. Pişt re jî wê biçin pêşiya Wezareta Dadê konferansekî rojnamevanî li darxin, tê de hêvî û daxwazên xwe yên ji bo pêvajoya çareseriyê rakînin, daxwaznameya dîtina Abdullah Öcalan jî wê pêşkêşî wezaretê bikin. Demjimêr duwazdeh nîvro dayikên aştiyê li navenda giştiya CHP hatin pêşwazî kirin. Demjimêr duyan jî li navenda Partiya Gelecekê bûn. Wê demjimêr sê û nîvan seredana fraksiyona AK Partiyê bikin. Demjimêr çar û nîvan wê biçin pêşiya Wezareta Dadê daxwaza dîtina Öcalan bikînin wezaretê. Şanda dayikên aştiyê doh bi boneya roja dayikan dest bi van seredanan kir. Dixwazin peyama aştî û biratiyê bikînin aliyê siyasiyê Tirkiyê. Dayikên aştiyê tevgereke sivîl e û mafnasiyê jî heman demê de sala 1996 hatiye avakirin. Ev kom piranî ji wan dayikan pêk tê ku zarokên wan di şerê navbera artêşa Tirkiye û PKK de canê xwe ji dest dane, win dabûne yan jî di zindanan de ne. Dîmenên şanda dayikên aştiyê ne ku seredana navenda giştî ya CHP kirin temaşevanê nêja li wir bi serokê CHP Özgür Özel re civiya şanda dayikên aştiyê ev du rojin me got li Enqereyê hevdîtinan li gel aliyên siyasiyên Tirkiyê dikin. Demjimêr duwazdan bi vî rengî li navenda CHP ji aliyê Özgür Özel û şanda CHP ve hatin pêşwazî kirin. Civîna wan demjimêrekê berdewam kir û li ber medyayê girtî bû. Alîkara serokê CHP Gökçe Gökçen û endamê Meclisa Partiyê endama Meclisa Partiyê Emîne Uçak Erdogan jî beşdarî vê civînê bûn. Dayikên aştiyê di civînê de leçeka spî ku sembola aştiyê ye diyarî Özgür Özel kirin, diyarî serokê CHP kirin. Şanda dayikan ji duh ve li Enqereyê û li gel aliyên siyasî kom dibe. Civîna wayî yekemîn li gel MHP bû, pişt re jî çûbûn cem Saadetê.